Heya ku çûn rahmetê jî bavê min diya min bi hev re di malê de kurdî xeber dan. Em ê ji wan kurdî elimîn. Û bavê min jî şiîrvan bû. Şiîra dinivsand ji min re. Mîsala xeberê, Bilbilo, Diçim diçim, Bi hesreta Yêrêvanê. Wisa çend heb ji min re daye, min nivsandiye, min kiriye kilam. Bavê min got, Ez ku xilas bûme li dinyayê, rûyê dinyayê, bi xêra kurda xilas bûme. Û tu jî ana saxî. Ber çavê min î ew bi xêra kurda ye. Ez ji te re ez ê nesîhetkî bidim, heya saxî kurda ji bîra nekî, miletê kurda û ji wan re qulix bikî, ji wan re alîkarî bikî bi hunerê xwe, bi dengê xwe bibî ji dostê wan. Min li xatirê bavê xwe neşikand. Wesiyeta bavê xwe min nekişand. Derdê me kurda pir e. Bi wê yekê ez kilama dibêjim, min ji bi radyoyê lê xist nêzîkî 18 sal. Piştre 95 de ez derketim hatim Ewropa. Wey gurbetê wey gurbetê wey gurbetê qeda li te ketê ji xweşiya te şa nebûm nema baweriya min bi te tê welle ji xweşiya te şa nebûm welle nema baweriya min te tê wey gurbetê meke meke mal û malbata te xirab meke em ji welatê xwe dûr ketine welle havîna te me germ nake wey gurbetê meke meke mal û malbata te xirab meke em ji welatê xwe dûr ketine welle havîna te me germ.